Temaşevanên birêz hinekî li ser rewşa bajarê Hesekê radiwestin ka bizanibin rewşa xelkê li wê derê çi ye. Me mîvandariya çalakvan Fethî derbas kiriye. Mamoste birêz Fethî dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te, sersala te pîroz be. Em dixwazin tu ji me re ronahiyê bixî ser rewşa xelkê li bajarê Hesekê ka di çi rewşekê de dijîn, rastî çi astengiyan tên? Silav û rêz ji te û temaşevanê te re û sala te jî a neh bi xêr û xweşî û pîroz be û a ser miletê Kurd tev de. Bi rastî wed'ê rewşa Hesekê rastî gelek astengiya dibin ji alî xizmetguzariyê de, ji alî buhabûna kel û pela de esar bilind in. Bi taybet piştî girtina deriyê sînor rastî esar gelekî li Hesekê buha bûne. Mewadê temwînî gelek jî hatine feqidandin di sûkê de. Hinekî gehebûn jî bazirgana veşartî ji bo ku bi rengekî buhatir yan bi rengekî buhane bifiroşin milet. Û ji wekî. Giran bûye birêz Fethî yanî kel û pelên ku rojane yên ku pêdiviyên pêwîst Ji xelkê re çi bêhtir giran û biha bûye? Temam ji xwe ez val ez ê ez bihatama ser. Bi rastî ana mewadê temwînî wek şekir û wek zeyt wek ev xwarina yanî ev evana mewadê temwînî giş biha bûn. Yanî ev bûye ana fitrak şekir li sûkê nemaye û jî goyek dibînî jî kîlokê ya du kîlya meselen ji sed dikanî tu Ger belkî yek bide te ew jî kîlokê zêdê kîlokê nade te û bi se'rek bi nerxekî buha yanî ana kîlyayê heyanî çar hezara tê firotin 3500 çara û hinek jî pênca difiroşin. Wekî dijî mewad bi şeklekî am bi rastî gelekî buhane zeyt kêm bûye şekir kêm bûye mewadê temwînî bi şekil am ê dibêjim. Li berê meselen wed'ê nan li vê derê wed'ê nan li Hesekê ne baş e wed'ê ana nan li Hesekê tune yî komîn wê nan bîne efwen ê bibûre nan her ji çar roja sê roja tê ji to ji kîsekî pêv nadin xelkê wê yek heye bi tene deh îyalî wî yê kîsek û di do têra wî nake wê mecbûr dibe dere nan bi buhayî dikire evana tev di Astengînê ji tên pêşiya milet li Hesekê kehrebe jî bi xwedê kehrebe jî tune yê, sûtemenî tune yê, heya niha hînê mazot. Yanî çawa tune ye birêz Fethî? Rojane çend saet çend demjimêr tên? Elektrîk rojê nîv saet tê. Carna du roja nîv saet tê. Îro sê ro bi xwe qut bûyê pênc deqa jî nehatiye. Îro roja çarayî kehrebe li Hesekê tune yê nîne. Yanî Hesekê gitê jî ji 24 saeta saetekê tê. Ev tune tune yanî wek îtîbar dibe kehrebe tune ye, elektrîk li Hesekê tune ye. Û nan jî wek mijder got wed'ê gelekî xerab e, nan tune ye, rêjeya wê kêm e gelekî gelekî wê komîn nan bîne kîsekî ya di kîsa wê bide malbatekê bi şeş îyal heft îyalê wan heya sê roja dibê debara xwe pê bikin. Fe milet mecbûr dibe derin nanê siyahî dikirin nanê siyahî jî nayê xwarin û hine ser hineka jî buha ye. Yanî nanê ê ê firniha qalin meselen ew jî bo malbatek ji xwe re bîne rojê 10,000 reqe nan têra wan nake. Ji bo vê yekê ez karim bibêjim rastî wed'ê Hesekê ne ne baş e. Ji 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 milê sûtemeniyê bijî birayê min. Belê, Sûtemenî jî ana heya îro. Belê. Min dixwast pirsa min ser wê yekê bû. Ez dixwazim ka tu ji me re bibêjî ka rewşa sûtemeniyê çi ye? Yanî bêhtir Tam tamam li ku derê tê dîtin yan heya îro vay vay em gihaştine ser salê kekê min birayê ezîz em gihaştine ser salê ortama û ser salê du roj mayê Hîn mazot negihaştî sê ribê ahlê bajarê Hesekê a a a tetfî a a ji bo sobeya. Yanî sê 75 ji bajarê Hesekê mazot nehatiye û xelk di sermê de ne û di cemedê de ne. Û ev nexweşiya hanê ku ku xelk tûşî nexweşiyê dibin. Û ev ev tu zanî ku nû zivistan Tev di nexweşiyê, nexweşiya zarokayê û ya yextiyarayê û yextiyar hene û biçûk hene û zarok hene û di hindira de sar in. Yanî ana mazot negihaştî sê 75% negihaştî ehlê Hesekê. Fe îja yek mecbûr dibe derij xwe 5 litra, 6 litra, 10 litra wê bi buhayî bikire, litra mazotê gep bibînî jî bi hezarî û bi 1500 yê. Wê ji bazirgana bikere û li gaziya li gazxana tune ye û a heta a seyara jî a trumbêla jî a trumbêla belkî îro tu here tu bibînî lê piştî du roja sê roja jî belkî tu here tu bê tune yî tê û şensê xwe yanî belkî sibê jî tune bû du sib jî tune bû sê sib tune belkî tu tu sê çar roja tu her tu ya tu lê bixelibî ya tu lê nexelibî ew jî bi 410 reqayî ev a buhayî a erzanî tew tune yî. Ji bo vê yekê em bi hêvî ne ku ku pirsyanî li li ehlê Hesekê bibe û li li rewşa wan bibe ev wedekî di wedekî gelekî xerab de ne yanî xedematê heyatê ma jiyan çi jiyan ku nan tune be û ku elektrîk tune be û bi sûmitemenî di qima di ima di iza zivistanê tune be yanî ev çi jiyan e yanî rastî Pir zehmetiyê dikişînin bajarê Hesekê birayê ezîz wan. Gelek spas ji bo çalakvan Fethî Derbas ku ji bajarê Hesekê tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.